سنال میرگا بلکه وای سوسن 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 دلالال میرگا بلکه Rivar baş, dem baş, binare neja. Bexêr hatin tembûra mîtrayê dîsa em digel hevin û ez gelek kêfxweş im ku em werin min dîsa. Mêvanek me gelek nazdar, nazik û nazdar heye bi dengekî zîz, dengekî xweş. Natalya Xan îro mêvana me ye bixêr hatî. Spas Evîncan, navxêrê dabî, gelekî kêfxweş e ji bo Çarpêl Medya slavên wî germ, ji bo hemû temaşevanan slav û rêzî. Her bijî bixêr hatî carek din û gelek spas dikim ku bi rastî jî ez zanim tu mijûlî lê te dîsa jî bi rastî jî me neşkand û xwest beşdarê bername bibî digel me bibî ez bi dil û can spasî dikim. Gelek spas ji bo te jî hevî darim bernameyekî xweş be û dilê temaşevanan be. Bêguman ez jî wisa hêvî dikim. Natalya Xan belê em te nas dikin lê yên ku te baş nas nekin em çekê te guhdar bikin ka Natalya Xan kî ye, li kî hatiye dinê, vê gavê li kî tu jî fermo. Belê. Ji bo hemû temaşevan careke din slavê xwe dibêjim û dibêjim Natalya ew jî ji koçberên ku berî sed û pêncî salan bêjim 1915 salê de bû ka li bavê me ji welatê Qersê serhedê ez bêjim ji Wanê ji Îrlê derbasî alî Ermenistanê bûn û li vê derê heta bapîra min pîrkakê min wê de hatine dunê bavê min diya min eva ez bêjim nêzîngî 20 sal ez li Almanyayê dijîm lê piştî ku Ermenistanê em hatin dunê yanî navbera şerê Ermeniya û Azeriya hebû em mecbûr man em çûn welatê Ukrayna û li vê derê jî wek her Kurdekê em koçber man û ev jî welatê siyemî ne ku ez ji jiyana xwe koçberî bûm, peneberî bûm û niha jî li Almanyayê li bajarê Berlîn dijîm. Spas zehmet e ne ku yek car ne ku du car lê sê caran te cî guherand û jiyanekî nû dest pê kir. Bixabin Piranî Yani Kurd tiştê herî zehmet Evîncan ku welatê xwe min nedîtiye û dema ku behsa Kurdistanê dikin yani wek xeyalek e ji bo min û hêvî darim rojekî em ê biçine welatê xwe gelek stan ser Kurdistanê çêkiriye ser xerîbiyê çêkiriye lê min welat neyîtiye yani ev jî rastî jî xemgînîk e
لێ هێویدارم یعنی ئەم وڵاتێکی ئازاد و سەربەخۆ ئەم بکاربن هەر ئەم چقاژی لێ دەرێژ بێژین لێ ئەم دەزانم کە وڵاتی me heye û em jî her wek kesekî dinyayê bicî û warin. Belê, belê. Hêvîdarim ku te derfet dît û biçî Kurdistanê. Ez wisa min wisa fehm kir ku tu qet neçûyî Bakurê. Na Ne ji birastî Başûr. her ne başûr ne ji Derfet Bakurê ne nebûye. çima Belê, Kurdistan. Belê, belê. belê. Rast e. Tu vê gavê çi dikê li Almanyayê? Li Evîncem mijdarê ez hunerê ji xeynî huner ew jî beşeke taybetî ye di jiyana me de. Ez karê hunerî ev bû ez bêjim bi cûkayeta xwe ez stranên Kurdî, folklorî, gelerî ez stranên dengbêjî gudar dikim her malbatayeka min de jî strana digotin û bavê min diya min her du jî strana dibêjin heş strana dikin. belê. Lê yanî hezkirina stranan bi rastî yani pêda çiqas diçû zêdetir dibû cem min. Ez bêjim careyê kemî ku ez derketim ser sahnê 1995 bû Newrozê de ez derketim û dema ku ez derketim jî ez wisa hîstekî xweş bû yani me got ez karekî baş dikim karekî pîroz dikim wek xizmetekî ji bo gelê xwe. 96 de me komek ava kir komeka mûzîkê û beşî dema ku koma me hebû em diçûn gelek festîvalên yan yên Ukraynî welatên din bajarên gelek bajaran em diçûn yani her ças mesela ez bi xwe hiqûqnasim jî min beşeka hiqûqî jî dixwand di vê demê de yani her du beşî ji bo min mihûm bûn yani tu caran min huner kêmtir hez nekiriye yani her çiqa jî mesela li vê derê Almanyê min beşa civakî sosyal pedagojiyê xilas kir yani huner jî berra yani beşeke taybetî bû ji bo min û her zêdetir jî dibe yani ez bi rastî dibêjim jiyan bê huner nameşe ji bo min û ez hewl bidim tim di nav huner de Her bijî, her bijî. Ew strana ku me guhdar kir seretayê de serî de strana sosin. Bawarim nû ye ne wisa nû hate ew taze yani hatiye veşan. Na xwedê stran di arşîva Radyo Yerîvanê de me dema ku me vê stranê çêkir ev albûm xwe zetin min dixwast hinekî behsa wek me xwe wek albûm xilas kiriye û hemî stranê albûmê jî me kiriye vîdeo klîp û yek ji wan jî sosin e sosil bi xwe stranekî geleriyê ji herêma aliyê me ya Radyo Yerîvanê yani ji arşîva Radyo Yerîvanê ye û yani gelekî kevne stranekî kevne gelek gotin jî lê em bêjin nexsne wek klîp yani em bêjin wek min wisa çê nekirine lê wisa li dawata li mala da gotin e zanî vê stranê yani ne nû ye mesela me bi xwe çi nekiriye yek stranekî folklorî ye. Belê, bijî. Gelek xweş bû. Îcar dixwazî em stranekî zindî gudar bikin? Belê, baş. Fermo. Dayê wez xatir ji te dixwazim Ferdin û zanîn wez sefirazim Dayê wez xatir ji te dixwazim zanîn wez sefirazim Nevîş kurê min bûye eşqiyan dibe şûreşgel li serê çiyan Nevêş ki çamin bûye eşqiyan dibe şûreşgel li serê çiyan Diçim ser çiyan serî zûzanan
جوی دلی دخینن وان کلو جانم دچم سرچیان سری زوزانم جوی دلی دخینن وان کلو جانم دبیم که چو خود به هفرابیم جمهی بینه وی زندانم دبیم که چو خود جمه فرابیم جمهی بینه وی زندانم سرچانی بوتان ببین شورش گل امیر زارکن هر جیو دمن سرچانی بوتان ببین شورش گل امیر زارکن هر جیو دمن اگر شهید بیم نایم امکان بمن دقاقین آیا سروزم اگر شهید بیم نایم امکان بسر من داکین آلا سروزم داییم از خاطر جده دخوازم خواند نزانین و سرفرازم نبش کره من بوی عشقیم دبه شورش گل سری چیم نبش چون من بوی عشقیم دبه شورش گل سری چیم هر بیجی ناتالیا خان دست خوش هست خوش تو بخوش استرانان دنویسینی؟ بله دم آلبوم من یکمی درکت اوین جان من نزیگی دستران بو و جوانا ششیه بخوبون یعنی تکست و موزیک و ستران بخوشی یعنی همیشه سر ولات بون سر کردستانی بون سر خریبی بون یعنی ام چقاجی ام بیجن سترانین فولکلوری اوینی بیجن لیدیسا جدلی ما خمگینم و براستی از اوسا برای خو حجماستان اوسا شورشگری گالری تشتی اوسا حز دکم دماستانه کی مدرن جی چه دکن از بیجم او جی پیوسته جبوی هنرمنده کی جبوی رپرتوارا هنرمنده کی که هندک سترانین ام بیجن اوینی جی هبن لی دما روشا گالی خود نری يعني دبيجي دامك وصاحاتي كمروف جاكي براسي بجالي خرابة يعني بهستي جالي خرابة وتايبتي شارك الروجافا هيا وناجي دمشة يعني از بخجي جالوان كاردكم از دكاري خوي روجانا جي جالي مي روجانا روجافا هاتيوان را كاردكم پنابر بلي يعني پنابر را بيجم بيستم وقت بشتري امستان يعني سر وی بگیری سر شهید ما یعنی ام وانا بیر بینن لی جیان دام دکه یعنی ام مجبورن هندک سلانین دنجی یعنی بیرن جبوی گنجا و اکسلانک سوسن یعنی فولکلوریک و سهنک بوی شوی جم چی بکن یعنی هنر بهره یعنی تو سینرا هنر جتنم جا دوی واری جی از قاسم ام تشتین باش چی بکن جبوی هر کسی سجانا کردان هر تم وصابية هم وصابية هم وصابية يعني هم شين هبوية هم شاهي هبوية هر تم وصابية جرداية هبوية وأواجي جبركو هر تم شين جنابه هر تم شاهي جنابه وصا أم بأواجي حتى بيجا هم وصاد جنام شو بكل تقول تا ام بيجن ألبوم يكمين دا 6 سراي تابو چند ألبوم تهنن حتى هذا چند ألبوم شو براسي دمركز بيشبركة كموزيكي هبو لميديا تيفي دوي بيشبركة دا از بستانه که خود درکتم ستان دنیا جا سه بش هبو بشا نوجين هبو بشا كلاسيك و بشا گالري يعني فولكلوري جا بشا نوجين دا ستان الدنيا جي كمين قرت او ألبوم يكمين ميد تيفي يعني ميديا تيفي وانا تشيكر و كليب مجي بشترا سيتشار كليب جي متشيكر
پشتی وی من نافبر دا یعنی نافبره که وسا جبوی مثلا خواندن و از بوم دایک ده زاروکی مجی هنه دوزار یعنی كده مخوا نفسها بله ده لاوکی من هنه ثمانية درجة ببن بله ایجار گلکی دم خواست یعنی جبوی کمرو خوبیش بخش جبوی زمان آلمانی جی براستی زمانه کی وسا راحت زمانه کی سحمته بلي راس يعني من هراوي من حاول داكو از ديسا جو هنر دول نكبم اوینجان لي بخازنا خازي هنر جبرا على قلاص ما يعني تلاقي سر هنر باش بسكري تنكاري بيجي از هنر جبكم ميدنجي تشينابه يعني تجي دايكي تزاني لي بلي تشهري بيروز من قريبو يعني من خواندن و زاروکی خوشی مزن کرد خواندن خوشی خلاص کرد از نها سوسیال پداگوگم و هر وحجی بشا حقوقی داجی از محکمه داجی کار کم یعنی علی کاریا انسان دکم و کم بیجن كفلتيا هنا يسانين بعلي قانوني دا يعني وقت محل يعني بيجمش بلان كساز بدا كارتكم لي تشتي هاري ام بيجن جيانا من خوشتر دكه هنره و اوجي مجبور يعني از باشتر بسك نمش باكو هنر و هنرمندی اوجي كاريكي بيروز و جيرا برپرسياري لازمه يعني نه كاريكي وسا لازمه وقت لازمه بله جمناها ام بچکی امی بکم سرویجم مجال چه بز باخنم سرکاری خویا آنها و پیش روزی از چه دفکرم سرکاری هنری از بچوای کار بکن و يعني اوجي تشتين مهم يعني از البوم خو یا یکمین مخلاص کر و منابرك دا لي نهاز دبيجم من قلق تشت دست خست يعني خواندنا خو زارو بيجي مزننا ناجي ناتاليا وقت بله ام هیچ سر بجاری باخفن لی وره ام گداری دیسا کلیبک دا بکن بلا بچکی وصابی نرن ماجی بجوشی ببین ام او کلیبا پودپوری گداری بکن فرمون تمام غلام
خرا گوهن دید گرد برونشتی دست خوش دنگ خوش و سپاس او کسی که آلیکاریا تجی کنه براستی کلیوه که کلک خوش چی بویا ام بیجن بنابرای دا متخواست براستی گلک سپاسیا خود تایبه جبوی پرودوسنتی وان کلیپا پرودوسنتی که جبوی من نهال بو کلیپا چید که جبوی ریناس میران او دمک از بیجم سال نیوه که ام هفره کار دکن گلکی جهاتی خو گلکی باش پیش خدخه به هر بشین موزیکا کردی و یا بیانی دجی و yani بکداوی ام بیان کلیپانا بله از جی سلاوی خود شینم راستی من گلک ناوی بیسیم از یکسر به شخص ناس ناکم لی از زانم آلیکاریا گلک هنرمند که و ناوی جی گلک جیان دا خویانید که دستی خوش من براستی جبر کدیمی ام بیجن ما هندك سر قال ما تشتانكر كنت فيجا ويتشت كي كاريتا تشيا وسر هنري كنت إيدي تبيجي ووقت مزيدة تربة ويتو بهن فرهتر بهنري مجربي ليتو بردام دكي كنت دنيفيسين لا وصابوتنا يعني بله براستی اینجا نها گوتن تشتکی از من فهم که هر کس بیوسته کاری خوبی که یعنی دوی داوی دا تشتکو از وقت من چه دوی یعنی از کارم موزیک بنویسم یعنی موزیک چه بکم لی نها خواست نویس کاری می باشنه اکو گوتنا دنویسن اکو گوتنا چه دکن و گلکی جی خوش دنویسن ام دلین هیویا وان يعني برا او گوتنین سترانا جمرا چه بکن لی گوتنین سترانه جی موزیک جی براستی گره کی جبوی هر هنرمنده کی یعنی گوری وی به یعنی بیشتر تو نها گلک دما از گلک لیکولین دکم سترانه کردی دام دمیرم گلک ستران بری دایی گلری جبوی میرگوتنه یعنی ام بیشتر جبوی جنه کی بیشتر چه هم بم ایجاد من ها کسی مستان نیستن از بیشتر جکره ما خستانه نوسا بنیستن یعنی برای جن بیشتر بیشتر ابینی به چه به یعنی چه نه با وسان بیشتر ستانه کی جن بیشتر و جبوی جن ستران بیشتر کی جن سترانه کی وقت سینما بیشتر yani هاوسا از بیشتر لی مجبورن ام جانا ام ستانه وسا جبیشن جبر چه جبر که ما كنت فولكلورا مدني يعني جاليري ستانن جالكنا خوشن يعني بيجن لو كيمتيني جبوي يعني خورتكات يقولن يعني جي جالك ستانن دن هنا حسنيكو ام بيجن اف جبوي خورتكات يقولن لهندك ستان جي هنا يعني راستي جي وسا ستانن بر خوشن دما نافاروكا ستان تقدر بكي بيجي يعني جبوي جنابه يعني بله كشن چنابه إجا أبجي أم مجبورن يعني تدي خاطكن بانتشتاجي بله خوازی هم سترانه که زندگی سا گوهدار بکن اجا در دوام بکن بود بجا دشتاهرانی girme deştahranim girme agir divare sermem agir divare serme vayim çeşevin benda demme çen rujin benda demme çidbe tueri cemmen çidbe tueri cemmen vayim Dibavite bendre kuru sivi bmenim kuru stuhar bebi kurum haniyam bebi kurum Dibavite bendre kuru sivi bmenim
کرو استخار ببی کرو تنیم ببی کرو رها بخشی گلای رها بخشی گلای دلخوازیام انتدایم دلخوازیام انتدایم هویا دلی من توی هویا دلی من توی چما سر من داخت نایی چما سر من داخت نایی وای دیبامیت بمره کروسی ببینیم کرو استخار ببی کرو تنیم ببی کرو دیبارت بمره کرو سیبی بمینیم کرو استخار ببی کرو تنیم ببی کرو دست خوش هست خوش بجید هر بجی جان بس بجید سپاس ناتالیا جان لگور te huner û çanda Kurdan li çi asteye? پرسێکێ gelekî baş û cîda bû bi rastî em bêjim her çiqar jî em Kurd gelekî nav şer û cendadan e yanî bajarê me hatine gundê me hatine şewitandin derberne miletê me ez bi xwe dema cemiletê din jî meseleyê lêkolîn dikim yanî min ji Kurda wisa hezkirina wan ji huner heye tu gelek wisa neyîtiye yanî berî vê jî min ji te pirskim got evîncan tu strana dibêjî yanî her Kurdek her kes ku em bêjin xwe wek Kurd bîne û zimanê Kurdî baş dizane yanî bêguman strana jî dibêje bi rastî Bêgum. dibêjim ji ber vê yekê jî stran em bêjin hunera Kurdî em nikarin bêjin em wek gelên biyanî em bikarin bîjin astekî mezin û hunermendê me jî wek hunermendên dunyayê bikaribin mesela hunerek wisa çê bikin ku dunyayê de bê naskirin ev piçekî zehmet e lê nava gelê me de jî yanî gelek hunermendên baş derketin ê ku em bêjin berê jî û niha jî cîkî xwe taybet hene yanî em bêjin niha gelek hunermendê me hene ku navgelek û gelan wek em bêjin Ermenî û yan jî miletê din wan hunermendan nas dikin û stranê wan jî dibêjin û hunera Kurdî her ji aliyê hunermendên yanî ve jî mesela wek Karabêdê Xaçû yan jî Aramê Tigran ew jî stranê me dibêjin ew jî xwedî hunera Kurdî derketin yanî hem zimanê Kurdî hem jî hunera Kurdî bi rastî dewlemend e tiştekî din heye ku em xwe bi xwe xwedî hunera xwe dernakevin yanî gelek caran dema ku ez lêkolîn dikim ez dibêjim yanî bi hezaran stran hene ku me hiç gudar nekiriye me hiç van stranan me nehayê me nekiriye mesela alboma xwe da yan jî me klîp çê nekiriye mesela strana Sosin dema ku min vê stranê gudar kir wek te tu ji dibêjî yanî min jî ku min got ev stran çi qasî kevne çima kes negotiye çima vê stranê yanî kesek nekiriye klîp yanî Sosin gelek caran hatiye gotin bi şêwekî din lê ev Sosin sosineke dinê ye yanî bi rastî stranê wek Sosin gelek hene û em jî pêwîst e yanî ne mecbûr mesela Natalya tenê stranên modern bêje yan jî stranên xwe bêje yanî em dikarin stranên gelerî jî em wana biçekî em bêjin bi instrumentalên nû aranjeken nû
و حتى ام بچن هنکی به گلن بیانی رژیم اسپی پیوانجی بکشنن و اف جی براستی گلکی پیوستن. Ez jî digelteme digelteme divê ku herandî jî çêbe û mijenî jî çêbe modernîzm jî çêbe lê dîsa jî divê rihê dengê kurdiyatî hebe têde hebe ku mirov Yani bikare ava şerta herî mezine ku bêguman. stranê Kurdî da bingeha stranê Kurdî bimîne her çiqa jî mesela em stan modern jî bikin her çiqa jî em cilûbergê modern jî xwekin lê bingeha wî gerekî Kurdî be û ev jî wek muhim e yani ji wî Belê belê ez jî sad bêjim û ez bi ser navê xwe bêjim ez jî her roj dibînim ku xortekî me klîbek çêdike albûmek çêdike hez dikin dixwazin ew jî baş e lê bi rastî jî di hemûyan da ez wî rihê nabînim ez wisa bêjim mixabin hevî darim ku li bin tesîrê erebî û tirkî û farsî derkevin ew çax tê tiştên gelek xweş û taybet çêbin. Yani ez hevîdar ji bo vê meselê jî ji ber niha vê dawiyê gelek heta ava mesela arabesk dergot ki ev jî çiqas mesela digotin Radyo Yerêvanê û hunermendên wir hemî jî bin tesîra Radyo Yerêvanê mezin bûne. Lê bi rastî berî çend roja bi hunermendekî aliyê me de ew jî behsa van tişta kir. Bixabin gelek bin tesîra arabesk yani bi tesîra stranên arabeskî û hewzan ew xweş e û modern e yani tu nerî dengekî klasîk dengekî ku dengbêjî gelekî xweş dibêje pişta dibînî ew dengbêjî dêle diçe stranên klasîk arabesk dibêje ji bo çi ji bo ku herkes wisa yani ew hewzan e wisa hez dikin lê ez dibêjim ew jî dema xwe heye û piştî demekî ew jî rabe û hêvîdar Ez jî hêvî dikim ez jî bawer dikim hêvî dikim bi rastî divê wisa jî bibe gava ku tu stranan hilbijêrî ji bilê ew ê ku tu xwe dinivîsînî tu çawa stranan hilbijêrî yani rast e tu dibêjî divê li ser Kurdistanê be û li ser Erdame be lê ez wiha bipirsim kesên taybet henin ku tu wan gudarî dikê yan giştî gudarî dikê rastî stranên ku em bêjin bingeha wî Kurdî be herkes gudar dikin lê ji bo ez dibêjim yani ji bo tu stranekî wekî albûm yani wek konseptek e ne wisa yani em bêjin wek projeke niha demek ku sahatiye mirov nikare ez vê stranê û çend deh stran bikim albûm xelas yani demek ku sahatiye stran tu nekî klîp kes gudar nake yani ev jî heye dema kaseteş çi ye hemî berî xwe din sosyal medyayê de jî çi tê temaşe kirin klîp û ew wê klîpê ve jî stran tê naskirin hilbijartina min bi rastî gelek bi zanistî ez hilbijêrim stranê xwe yani ez dibêjim ka ev stran di pêşa rojê de tesîreke çawa ve ji bo gelê min yani mesela niha tu stranên folklorî ê ku em bêjin kes negotiye yani jî pir kêm hatine gotin tu wana nûjên bikî ne ji ber ku em bêjin tu bêjî dewlemend e na yani tu bikarî vê stranê niha roja îro gelek müzîka dunyayê pêş de çûye û em jî Kurd jî em jî gerekî xwe pêş bixin û tiştên herî baş tiştê herî hûn ku müzîka Kurdî ji bo gelê biyanî bê naskirin yani em niha Kurd li dunyayê de her derê em hatine naskirin û müzîka xwe jî wek hunermendên Kurd em din naskirin hedefa min wek Natalya müzîka me Kurdî yani bi çi şêweyî be niha bêjin ne mecbûr e Natalya here tenê stranên Radyo Yerêvanê bêje na gelek stranên mesela anha Anatolya Navîn ez gelekî berî xwe dikim di albûmê de stranekî Ebdulwahîd Saxoyî hunermendekî başûr e yani ê ku gelek stranê wî hatiye gotin ji gelek hunermendan yani hunermend gotî gerekî tu berî xwe bidî her çar perçê Kurdistanê û her çar perçe jî tu bikaribî stranê wana
مثلا تو هر چقاجی ام علی دیالکت ده زحمتی جی از مثلا دما کمستانا بهدینی گود مزحمتی جی کشان لیدو مثلا در هنره کی من ایماد علی وستانی گو دما گدار که گو براستی گلکت خوش گود یعنی جبوی من چنازیه گو از بکاربم ستانا که بهدینی یعنی کسی که بهدینی باش زنه به ناتالی شاشی نگریه یعنی اف تشتکی مهمه یعنی هر چقازی ام بیجن کرمانجی بهترین زنگی هواجی هر مساجی جبوی زازکی و سورانی جی یعنی ام خودی هنره که مزنم یعنی ام بیجن اوسا دولمند هنره کردی که ام دوی تبلی هفت yani ev tiştanaş gerekçe bin yani em roja îro xwezgah bêjin hunermendê me bifikirin ka em hunereke û sava bikin ev huner di pêşa rojê de jî bimîne yani gelek ji wan wî çi diparêzin jî ew kesê ku dibêjî arabesk dibêjin û xwedxwazin biçekî duyalî de modern bikin lê bi rastî jî ew dê û diçe yani namîne jî û ev jî نامینه بگومان یعنی پیواژویکی دا پوپیلر دبه رادبه لی نامینه مخابش برکو بنگهتنه تخوازی ام نوبرکی داینن و ام گوداری استرانی من تدید بو بله ez ê paşê basa wîstanê jî bikim bele باشه سرسرم Ez nedim bu tezgin kirim tezher
gelek xweş bu dengên we hestên we hemû ew ku alîkariya we kirine gelek xweş bû bi rastî ez hestiyar bûm. Fermo tê te qala vî klîbê kiriya? بله راسته اف کلیپ خو ستران مته دیده بو سترانه کی هاتیه نسکرن و گله کنه من جی گوتنم بخو ستران ج علیمه یعنی ج کردمه گرسانه لوی داری درکتیه Belê. خورته کی بچوک تمنه کی بچوک سترانه گوت و گله هاتا ناسکرن یعنی گله هاتا حسکرن و لهر چار پارچی کردستانه استن حسکرن جبوي تشتكي يعني من خاص بعصوي بكرة كليب بخول برجالي أوديسا يعني الأوكرانيا هتكشاندن والأوكرانيا رجي أو حمي كوارتيت أوكراني بون أو Keman? مزيكاوي السماء كمان حمي كسن أوكراني بون يعني حتى أو أوبرا مشهور في باجار أوديسا أو جي جالكي Pir xweş. حتى ناسكرن يعني خازم بيجم براستي هدف مجي أو كان بيجن هندكستاني مي جاليري إيكو بيجن هاتنا ناسكرن جي أم وانا جي الولات دا تشي بكن و أفستانا جي مسيك أبو عادنجي أزنا هاد بيجن باكن دوري دا بي أو جي اللي ودي سمت شي كربو يعني دوی آلبوم دا من خواست گلک سترانه من از بکارم بچم هندک ولاتن ام بکاربن اوان ام بیجن هندک کسین هنرمندی وانجی ایکو رقصی دکن ای هنرمندین حتى لإسبانيا جي مثلا هندك Mana. إسبانيا يعني ام وانجي بينو جلك بالا وانجي كاتك شاندن يعني جلك يوسا مرخ كرن براستي يعني دستان كردي ما هيش نبيستبو ونهاجي از دنيرم انستغرام اخو بلافت كن يعني يوسا بي سد بلندن كو وانا جي قرتيه د كليبك كردي دام يعني از هول بدمك بكارم براستي جي بكارم تشتي وسا زيادة شي بكم كو د خدمتا گلی خدا بم و جبوی گلی بیانی جبت من اسکرن بله Belê belê. Bi rastî armancekî gelek di cihda ye. Lê kam stranekî zindî guhdar bikî. Tu nizanim tu te qala zazakî û soranî kir bawerim tu nabêjî ne wisa zarabê براستی مسترانین زازاکی هی نگوتیه لی سورانی مگوتیه البوم خو یکمی دا از بارد کم هر هنرمند و سترانی حزدکه جی بیادی لی من یو آماده نکریه Hı? بله بیادی يعني او جي البوم یکمی دا جيگر از خازم ستانا کی سورانی جی بیجم لی تشتکی دن جی هيا دما مرۆڤ بێژم زاراڤای زازakî ya cîvsorانî dibêje pêwîst e mirov bi rastî gelekî dîqat ke ku gotinên soranî bi zazakî ve rast bêje yanî Belê ev belê. tiştine belê ev tiştinekî me yanî ne tenê ez remendin jî me hinek em van tişta dîqat nakin ji dema ku em bêjin stran bêjekî soran yan jî zaza yan jî kurmanc em stanê hev dibêjin mesela ez kurmancî dizanim yekî stanekî kurmancî bêje hunermendekî soran ez şaşiye bike ez wek hunermend dibêjim baştir e mirov gotinan şaş nebêje yani gotin gelekî muhim min Ve de îja divir pê tê geçtin rast. divir de ez pir hesasim lama jî ez dibêjim ez newêrim bi zaravayî din bêjim heta tam baş nebe belê Baş. baş Tu dilê xwe kîjan stranê bêjî fermû.
Gel yezilan, gel yezilan, dayki dayki day kamen, dayki day kamen, dayki kabir daimen. Düşmin ketman her çar helan, dayki day kamen, dayki day kamen, dayki kabir daimen. Kuştun dayı zarne helan dayki day kamen dayki day kamen dayki kabe daymen Çem her kiş kulan miran dayki day kamen dayki day kamen dayki kabe daymen Gel yezilan çık hoşmare dayki day kamen dayki day kamen dayki kabir daymen Seriçiyan beser fare dayki day kamen dayki day kamen dayki kabir daymen Dayka delan nale dayki dayka men dayki dayka men dayki kaymen Becgülü berin nare dayki dayka men dayki dayka men dayki kaymen Bijî can bijî destxweş bijît. Bi bînerên me gelek wisa silavên xweş dikin em silavên wan ser serê me in ser çavê me in bi rastî û Slavê me jî ji hemû temaşevanan ji bo kesên ku ji me re dinivîsin gelek spas dikim ez jî her wiha kêfxweş im yanî ji bo nivîsina wan û destê wan spas. berê ez lê dinêrim ku wisa pirsek hebe yan xwestinek hebe ez ê ji xwe bînim bi ziman lê silav didin lewra min jî got silavê wan li ser serê min tiştekî wa bêjim ez dizanim ku wekî te jî gotî bi rastî jî tu gelek tiştan mijûlî û ez dizanim ku heta îro jî yani îro bername hebû tu çûyî kar te karê xwe kir dore min gavek ji te re nivîsan min got eva me nîv saet pêşî de bikevin stûdyoyê te got eva Kurdistan TV digel min hevpeyvîn dikin û ez dixwazim bizanim çima çawa Belê gelek spas bo Kurdistan TV jî hatin bûn mêvanê min û bernameyekî çêkirin wana jî gelekî demek dirêj e ku em dixwazin bername çêkin û ji ber mesela korona hinekî me navber da yani çawa tu dibêjî yani gelekî mihûm e mirov cana wisa em bêjin ji bo stranên ku mirov çê dike û wana jî biçekî berfireh agahî bide ji bo gelê xwe yani min jî divê bernama îro da Cem Kurdistan TV hinekî agahiyekî zêde da ji bo alboma xwe û ji bo karê hunerî û her wiha jî çawa yani her kes jî dipirse çawa ez dikarim mesela karên hiqûqî û karên din û ya huner hev re bimeşînim ev gelekî zehmet e rast e yani gelek dem lazim e jê re cana ez heta derengî li bîroyê de dimînim lê ez dibêjim dema mirov bi organize be yani em bêjin dema huner dema xwe ye dema kar yan jî dema ku tu bikarbî ji bo zarokê xwe wextê xwe bidî û çaxin mirov dikare jiyana xwe bi rehetî bimeşîne yani hemî tişt bi derûniya însana girêda ye dema ku derûniya te baş be yani tu bikaribî vana hemî derece bikî û
کوچاغی چه دبه جی لی براستی یعنی جرا چه بیجن یعنی قوت لازمه و مرکب تندرستی کی باش و کاری خوشی کاری نلیجی بمشینن هر وها جی پیشنیاره که گله که پیروز من ایرو جی کردستان تیوی جمراهات و جبوی و کاری منی و از ده هنر دا مثلا ولات گرم و دشم گلک devera da gotin em dixwazin fîlmek dokumentar yanî em çê bikin eger tu ji hindik dîbenan bînî û wek Kurdistan TV em êştera çê bikin bi rastî gelekî spas yanî ji bo ku wek hunermendek ez vê şansê min jî heye ku xwedî em bêjin vê karê ku ez dikim alî televîzyonê ve jî dixwazin piştgiriya min bikin يعني از كيف خوشم جبوي تاجي سباس وجبوي كردستان تي في جي هر وها جبوي حمي كانالي مي كردي نجبوي سناوي خو جبوي سناوي حمي هنا من جي يعني جبوي ما قوات بونك يعني دماكو بشتكريا تلفزيوني ما بن بشتكريا جالي ما با يعني سباس دكم بيجال وبي تلفزيون ام بخو هنا ما جبوي تشتكي يعني ليه تشتكي بالصحيح براستي جي از وها بيجم يعني ev devaji bu sabuya edici ber korona eji hemu tişt edi em bejin televizyon çuya edi qadiya na hemu tişt tora civat edaya ca bername çiqaz tçe zedet bin û bila zedet bin gelek xweşe gelek baş e em vî awayê jî armanca me ji eve ku em hunermendan û gelan bînin bahev şo beşa min di çarpel medyayê de ev e ku wisa saetek ji be saetek nîve ji be ya ji 2 saet bez wisa bînerên xwe dilxweş bikim coşî bikim û ku xwestinekî wan hebe wan bînim bicî armanc ev e û hêvîdarim ku em digihîjine armanca xwe bi rastî cana min ساعتکی هندک مایا بوری از نظام چا بوری اجار از خوازم دیسا کلیبکیته گهدار بکن دو کلیب مایا تو هل بجیره کی جانت خوازی دو کلیب شما ترسی مایا و یانجی براسي حمي كليبي مش از حزكم اما از ميوالا تم کی جانی گوری کیف هات بیجان تو بخو بريار بده کی جان برا چیوه بله Ocak boğuşta min walat. Ew wî guhdar. باش
دبینه مسکین یا خیرش مربینن دبینه مسکین یا خیرش مربینه دلی کرد خمگینه جنو وقتوی وجینم دلی کرد خمگینه جنو وقتوی وجینه او بینا مدرنا بوکانی یکولو دردان او بینا مدرنا بوکانی یکولو دردان ولا تیم کرنا رزقاتن امش نمردا ولا تیم کرنا رزقاتن امش نمردا بهشته ولا تیم بهشته ولا تیم بهشته گشتو زوزانیته نابوده دیچاییته گشتو زوزانیته نابوده دیچاییته تب خیر و بیره گانی یسیب و سیرن تب خیر و بیره گانی یسیب و سیرن واری من بنیره گلیت وکشیرن واری من بنیره گلیت وکشیرن براستی جوالات بوشته ناتالیا خان از نزانم کی دوی چا بگه ev جی Avrupa'yı penabereli ez zanim ve mirnamin valat bazı rojeki bazı var veganım. Ez nami meviyat Neketim. yine astengi henin ku ez nikarim biçim li beguman ez biçim. Azizcan tiştekî min Berî can. xwaz deraxa vê klîpê ez jî klîp bixwe derhenerê wî Hesen Hüseyin çêkiriye ew jî ji Kurdistanê hate vê derê û beşek li Berlînê çêkir li beşa din jî li Kurdistanê çêkir tekst û awazê min e ev jî yek stranên min bixwe min çêkirî û producentê yani derhenerê muzîkê jî İmad Alî yani ev jî strana wî ye yani ew bixwe derhenerî kiriye yani bi rastî jî min welat nekê jî lê wisa hesreteke mezin ku ez dibêjim bi vê hesretê ez van strana diafrînim û ez dema bibînim jî hîn hîstê min zêdetirî bi û stranên daha geçtir bi xuza gelê xwe xweş bûna welatê xwe de ez ê daha dilê yani dilekî xweş strana çê bikim pirsa te dest pirsekî bidim Pirsekî na bînerên me şîrove kiriye yek jî pirsek kiriye ez dixwazim bi rastî jî bala min kişand dixwazim bixwînim erê Feridûn Kaya nivîsandiye dizê mezin Neşet Ertaş ji Kurdê Gurcistanê diziye navê helbestê jî kiriye Gönül Ba ez bawerim ew strana min te dîtibû ez barim xelavî dike min gudarî nekiriye bi rastî lê ez baş dizanim klîpa vê stranê derket berî vê ev stran min te dîtibû dibêjim yani bingeha wê li Gurcistanê ew stran ez bêjim Keremî Îskû yani lawkekî bi temenî 11 salî ew stranê gotiye û tiştê me bihîstî jî ew stran bavê wî çêkiriye yani stranekî wisa dema navê wî nehatin nivîsandin kirine gelerî lê gelek caran me bihîstê jî ew stran yani ne Türkiye ne ji Erebiye stran Kurdî ye yani vêya bira bizanbin û em ji hunermendên Kurd em xwedî vê strana xwe derdikevin û ji ber vê yekê jî yani ez dibêjim sata hevalê Feridûn Kaya xweş rast dibêje strana Kurdê Gurcistanê û vê stranê jî dizîne bixabin belê dest xweş bijî kekê Muzaffer ku hevka rêmeya di çarpel medyayê de ew jî pirsek kiriye gotiye pirsa min ji hêja Natalya re Kurdên Anatoliyê û yên Kafkasê wek hev ji welat dûr in û ji aliyê ziman û hunerê de nêzî hevin têkiliyên te yên Kurdên Anatoliyê hene belê têkiliyê min Kurdê Anatolya hene jî ez silavê min ji hemû Kurdê Anatolya jî û berê vê jî me got ez neha di alboma xwe ya em bêjin Siyemîn de sê stranên min ji aliyê Kurdên Anatolyayê ve tê ez ê bikime wek stran
و از بیجم از مانستیرک او جی کردی می آناتولیا ناوینه ام هفرا کار بکن او جی جمراستران حاضر که و گلک سلاوی خوش و کردی می آناتولیا که دمک دریجش والا دوتکنه و هر واجی کردی می اسرائیلی جی او جی گلک جاران جمراد نفسن اوج همه پارچه کردستانی براستی بیجم نه تنی تایبتی سی دورین جی کو کردی ملی بجی لی د آلبوم سیامین دا از دخوازم همی دورین کردستانی یعنی ام بیجن آناتولیا ناوین و گلک جی دنجی از جی بگرم yani ne şartı tane Ali Raci Irvani'den. Bele. بله فهمید ناتالیا جان ام سرانکی زنده işte بهزن دورا گوتنه تنم داوی بگیرن جبر کو براسی وقت دم قد یا از نخوازم تا اصاز دجی بواسطی نمت زانم تا روژکی دجوار در باسی براسی هم کارو هم پیوین سرانکی زنده گوتنه تنم داوی و کلیبا داوی Ez birfim lilinar ez birfim lilinar tüdelali ez bir paçayı surun lilinar emal yardır bemurim lilinar tüdelali Ez bir façak ispime lilinar hemal yardır bendime lilinar tüdelali ez bir fim lilinar ez bir fim lilinar tüdelali En Kürdin lilinar en Kürdi serbelendin lilinar tüdelali ez bir fim lilinar ez bir fim lilinar tüdelali Bas. بجی هستین من مصابه و هستین کرده واری مصابه هر بیجی جانم جانی از گوتنین تانی داوی işte بهزم که چش دلتا هادی بیشم فرد بله دیسا جی گلک سپاس اوینجان جبوی چاپل میدیا گلک سپاس سرکفتن جبوی همی برنامه و تایبەتی ji bo bername te gelek kêfxweş bûm li beriya vê bernameyê te nas kir ez çi bêjim em hemî jê yanî kesên ku li xeribiyê dijîn em tiştê ku me sernigadê li zimanê me ye yanî zimanê Kurdî hebûna me ye zimanê Kurdî nasnama me ye û wek hunermend jî ez bêjim wek xwepnas yanî tiştê ku ez têda kar dikim jî ez bêjim gelekî mihûm e ku em wek Kurd xwediyê zimanê xwe derkevin zarokê xwe zimanê Kurdî biafirînin zarokê me fêrî zimanê Kurdî fêrî kultura Kurdî bin ku ji kultura xwe dûr nekevin û ji bo me ku em li welatê xerîbiyê de xwe biparêzin pêwîst e em rastî jî xwedî van hebûna xwe bikin û wek hunermend jî ez bêjim her çiqa ji destê min bê jî ez ê her di xizmeta çanda hunera Kurdî de bim û gelekî slavê min ji hemû kesên ku me temaşe kirine hemû kesên ku nivîsîne jî ê ku
بش کامرا دبیجن دروا تماشا جی کنه دیسا سلاوی مجموعه هنه خودی هنرمند خود کردن ام جبور کازن هر آوایی جی خدمتکار بن و ده هر حالی ده جی ام خدمت دانه بچه آوایی جی به گلی خود تنین آیم بله جانی براستی از لوردا سلاوی خواهی که بدل را تشینم به آیو ساکر کمیته ناسکر و از گلک کیف خشفو سلاوی میجی بدیل برایم هنرمند بدیل را بله هنرمند بله و از امی روژک هر ببینم از گلک خوازم گلک سپاس کن کد بشتر بی من نزانی وقت چا در باز بو هر بیجی و از خوازم بینران را بیجم که ام حمود هنرمند خواه وقتا گوتی بپارزن و تشتکی بچوک جیبه دوی ام بیاجی بکن یوتیوب دا ببین آبونه ناتالیا خان از بی تکای جو دکم وقتی بینرین هجا وقتی من قدیا از گلک سپاس دکم خوهین دگل مبون از جو گلک حز دکم و حتی 15 روز دینه دیسه هفت بینن شب باش دم باش کرد و کردستان شب باش شب باش